Sibê 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî li em dibînin ku rojek beriya 15 Gulanê li Tirkiyê li Stenbolê parêzerek Kurd dildarekî zimanê Kurdî ji ber xebatên xwe yên dersa Kurdî tê darizandin. Ew kes jî wekî ku te jî amaje pê kir serokê Komeleya Hereketa Zimanê Kurdî Hez Kurdê parêzer Subhî Özgen e. Subhî Özgen bi tomet û bi hencet û îdaya ku li ser dersa Kurdî agahiyên nerast belavkiriyê tê tometbarkirin, tê darizandin. Îro jî li heftemîn dadgeha Cizayê Asliyê ya Büyükçekmeceyê yekemîn rûniştina dozê birêva çû. Niha Subhî Özgen li gel min in ka wê behsa vê dozê û îro çi hat serî wê bike. Birêsom xêr hatin weşana me ya zindî. Derbasî bi em ji we re bêjin. Ji ber çi hûn tên darizandin? Sibê 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî pêvajiyeke aştî û çareseriyê birêva diçe. Lê hûn ji ber xebatên xwe yên dersa Kurdî tên darizandin. Sedem çi bû? Yekemîn rûniştina dozî îro çi wa birêva çû? Belê, serî de cejna zimanê Kurdî li hemû Kurdan pîroz be. Ev doz ji bo xebatê me ku 2025 yani sala çûyî me li Stenbolê li Esenyurtê nasandina dersa Kurdî kiribû ji wê bonê hat vekirin û tohmet dike îdia dike ki ku min agahiyê şaş daye. Çi ye ve agahiyê şaş li gora îdia savcî meriv ya fehm dike ku tiştek ku nerastin me gotiye yani sanki mafê dersa Kurdî qet tuneviye ya jî min müdüriyetê dibistana li wan iftira kiriye yani bu wî awayî di îdanamê da hatiye nivîsandin û îro jî doz danaştina yani duruşma yekemîn bû. Yekemîn rûniştin bû. Çawa derbas bû yani muameleya dadgehê çawa bû, dadger û hakim çawa bû li gel we? Bi rastî dadger dosyayê pir hakim nebû çünkü bela evka yekemîn bû û dema ku me behs kir mafê dersa Kurdî ji 2012 vir de heye lê mixabin li İstanbolê bi kar nehatiye û min got ki ji 2020 vir de me dî ku form bela nayên bela kirin standart nînin ji wê bonê me ji bo mafê zimanê Kurdî ji bo ku dersa Kurdî jî baş bi kar were me komelek çêkiriye navê wî Hez Kurd Komela Hereketa Zimanê Kurdî û em bi wê komela em û komela Hez Kurd bi hevra van çalakiya van xebata dikin paşiyê dozger evha şaş bû ku madem ki heqî wiha heye çi îcabtiye wan bixebtin mij dozger hakim mij jê re got mixabin ew heq heye li ser kaxiz heye lê ji 2012 vir de rêlê ve nekirine çawa rêlê nave me got geva me dest xebata kir min jî merak kir çima li İstanbolê înî dersa Kurdî tinîne madem ji 2012 vir de heye 2020 da me dest xebatê kir me dî ku form standart nînin li ser wî me bi walîtiya İstanbolê mavînê waliyê İstanbolê û ilçe millî müdür mavînî ra me civînî kiribû me biryarê ku standibûn şiyandibûn Enqerê li ser wê civînê li ser daxwaza min form standart bû min li Tirkiye lê ku çiqasa form standart bû ve jî piranî dibistan bela nakin ji zarya ji dê û bawaran navêjin ki heqê dersa Kurdî heye. Lê de îdanameyê da du doznameyê da tê gotin ku îspata vê yekê mimkûn nîne. Wekî ku we di nav kevankê de bêjim wekî ku we bêbextî li Wezareta Perwerdeya Tirkiyê kiribe hûn hatên tometbarkirin ne wisa? Erê wisa mixabin wisakî tiştekî balkêş ecêb viyaye dema ku me ji min beyan xwestin min ji dozger ra nivîsa Wezareta Perwerdehiyê ji kirêkê lê mixabin dozger ji bo parêzera doz veke îzin dixwaze destûr dixwaze ji Wezareta Dadgehê. Ez şaş dimînim Wezareta Dadgehê gere destûr nedaya lê destûr daye mixabin Niha ew tometbarkirin yani belavkirin agahiyê nerast ku bi Tirkî divên halkî yanıltıcı bilgi yaymak. Ev suç ji cezayê wî çiqaye û her wiha bawerim doza we hat bi paşxistin taloqkirin ne wisa? Cezayê eger ku divê dozê de ceza bine meriv di nava salekî 3 sala tê dayîn cezayê wî wisane û mehkeme jî avêtin meha yazdemîn dozê meha yazdemîn
li ser daxwaza min jî ji ber ku îdanameyê da dibêje ki ku min agahiyê rast negotine min îftira li Wezareta Perwerdeyê kiriye li ser daxwaza min taleb kir daxwaz kir min got ji Wezareta Perwerdeyê bipirsin ku heqî ew heye tune yekanê jî bipirsin eger berya min vê xewata li Esenyurtê kiriye li İstanbolê li Esenyurtê heta dersa Kurdî dest pê kiriye nekiriye ka ku ez agahiyê şaş didim neşaş didim. زۆر سپاس gelek derbasî ve serokê Komeleya Hez Kurdî Parêzer Subhî Özgen li gel me bû wekî ku me got ji ber xebat û kampanyayên xwe yên dersa bijarteya Kurdî tê darizandin beriya rojekî 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî parêzerek Kurd dildarekî zimanê Kurdî jî li Tirkiye û li Bakur careke din tê darizandin.